musîbet pir hene, gibi hev ra herne. Wê Salih navê me de hene. Ya Resûlallah! Got îzâ kethural xebeth, xerabî pir bû, esî dikin. Wellahî we bîllahî we tîllahî Xwedê Teala got ne rehmê xwe ba wê kevir ser me da bibarana wellahil ezîm. Wê. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihî we sahbihî ecmeîn. Gelê misilmanan vî zemanî musîbet û bela pir bûne. Çi re va belana tên, çi re tofan tên, çi re erd dihezin. Va giştî sebebekî xwe heye, derdekî xwe heye. Çi derdê xwe? Xwedê Teala va mesaje, rîsaleke ji me re dişîneye. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Wema nursilu bil ayati illa texwîfa. Ayetê me ku em dişînin ji milet re, pê ibretekê bigirin, pê xwe bihisin. Brûsk ayetê ji ayetê Xwedê Teala pêr milet dixe, rabena wan dike. Tax, ba, baran, lê, erdhezandin va gişk ji ayetê Xwedê Teala ne. Dişîne ser milet. Milet wê çayê ji rê derdikeve, Xwedê Teala dişîne ku pê xwe bihisin. Korona hat em xwe nehisiyan. Erd heziya me pîsiya xwe û nerindiya xwe û xerabî neterkan. Lê tê filan tê. Pêxember aleyhi selatu weselam dibê wextek were sal ji salê xerabtir e. Xwedê Teala va rîsalana, va mesajana, va belana dişîne ji me re dibê xwe bihisin. Însanê mu'min ra va jê ra gunê wî af dike. Ji yê xafir ra pê xwe bihise. Ji yê kafir ra ceza ye. Wena yek bêje ma çira musîbet û bela gî belê serî misilmanan da tê. Çira gî serî me da tê. Vîhanê gawir e ne Xwedê nas dike, ne pêxember nas dike, ne kesî nas dike. Çira bi ser wan da nê. Li eno te kîmligê te tu misilman î. Te gotî ez misilman im û gor ku Xwedê û pêxember dixwaze tu nameşî. Te herî kijan dewletê, kijan bajarê dike gor qanûnê wan hebê. Ku tu gor qanûnê wan nebî tê cezê bixwî. Te jî got ez misilman im, eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah, tu gor werga jî nemeşiyayî, te xwe çê nekir, te xwe Rebbî xwe nas nekir, te xerabî neterkand, te nerindî neterkand. Tu çira misilman î? Ka mislimaniya me gelê misilman? Xwedê Teala jî vaya musîbet û belan dişîne ji me re, bê me em xwe bihisin. Û hinek însan bêjine ma însanê rind jî nêvan re dane. Çira? Berê me jî diya me jî Ummul Mu'minîn ji pêxember pirs kir ku ewa nehleku we fîna salihûn. Zemanek were ku wê bela û musîbet pir hene gibi hev re herne. Wê salih navên me de hene. Ya Resûlallah! Got îzâ kethural xebeth xerabî pir bû, nerindî pir bû, wê rind jî pê re here. Sallallahu aleyhi we sellem. Zemanek, wextek milet ji rê derket. Milet her tişt derbas kir, sinir minir, gî taxim, gî hudûd, gî derbas kirin. Li ziqaqan, li şaran, li deran, li beran, televîzyonan, telefonan aşkere Xwedê Teala esî dikin. Wellahî we bîllahî we tîllahî Xwedê Teala got ne rehmê xwe ba wê kevir ser me da bibarana wellahil ezîm wê kevir ser me da bibarana wellahî em mistehil in va miletî nayî mistehil e. Em dibêjin, dimeşin ber dîwan dibê Ya Rebî tu bes hifze me bikî. Ya Rebî tu me sitar bikî. Ya Rebî tu gor rehmê xwe li me bikî Ya Rebî. Ne gor emelê me. Va ummeta Muhammed aleyhi salatu vesselam. Va ummeta ku gereke tu rehmê ser de bibarînî. Xerabî, merhemet, rindî tiştek nemayî. Ji xerabê pê va nemayî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê miletekî ku zîna, fuhûş, xerabî, rîba, faîz her tişt ku nêv wan de elenen aşkere bû û neterkandin îlla emmehumullahu bi bela. Xwedê Teala uqûbê, cezê, belan, musîbet û ser wan de dişîne pê xwe bihesin. Û dîsa ew bi xwe nahesin. Xwedê, divê hûn belê yekê bi xwe nehisiye na ê di diyan jî Xwedê Teala me ji êsî siya sitar bike gelê misilmanan. Xwedê Teala me jê me mezin sitar bike. Inna Allaha la yugayyiru ma bi qewmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Xwedê Teala ni'met û emen eman da te ku tu gor wê ni'metê derketî wê hîn ser te de bibarînê. Ema ku te xerabî zêde kir wê emin û eman û rehetî rake bela û musîbetan ser te de bişînê. La yenzilul bela'u illa bi zenb we la yurfa'u illa bi tewbe. Çi musîbet û bela tê gor gunê însê ji însî re tê. Tu tobe bike Xwedê Teala ngî bisekînê. Va ne şoxlê tebîa ye, wella ba hat li hev geran, baran barand, wella filan kir, bîvan kir, erd xwe çê dike ye. Va dî emrê Xwedê Teala ne. Erdî dest Xwedê Tealan de, rû dest Xwedê Tealan de, ba dest Xwedê Teala gî cundun min cunudillah. Gî eskerê Xwedê Tealan in. Bike, dibe, çê bibe, çê dibe, here vî bajarî da rê. Va bajara ji heyet derket. Gule emrê Xwedê Teala here wan terbiya bike wê wan terbiya bike. Va emrê Xwedê Teala ne. Em xwe çê bikin. Em nefsê xwe çê bikin. Li Rebbî xwe vegerin. Got pê, Em, got kî çax jî emrê Xwedê Tealan hat, kî çax emrê Xwedê Tealan hat got musîbet û belak hat ji qewmekî re, got em di nêv de çûn, bira em mu'min herin. Bira ser emrê Xwedê Tealan herin, ser rojê herin, ser îbadetê herin, ser zikrê Xwedê Tealan herin, ser Quranê herin, ser nimê herin. Bira tu şehîd herî şehîd. Mertebeyê xwe yê bilind e li cem Xwedê Tealan. Bira tu ser guna nerî, ser pîsiyê nerî. Tu nizanî kî çax mirin tê gelê misilmanan. Fe Xwedê Tealan musîbet û belan dûre mexê. Me li ser riya heq şaş neke ya Rabbî tu gor gunê me li me nekî ya Rabbî. Gor rehmê xwe li me bike ya Rabbî. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.